Dem baş bînerên Dengê Emerîka ez Kawa Umer im li parêzgeha Duhokê digel hewe dame beramber bingehê Şarlîn ku êk ji ewan bingehaye dengdana taybet îro li demjimêr heftî beyanî dest pê kiriye û heta noke ev prosese ya berdewam e. Gor rênmayên Komîsyona Bala Serbixweya Hilbijartina derkirîn ku di vê hilbijartina taybet de hinde rênmayên taze hatine derkirin, mîna qedexekirina çûna mobaylê bo nava her wîzgehekê de û qedexekirina her dengderekî ku di nava kabînê de dengê xwe wêne biketin. Ev e yek ji rênmayên taze yên Komîsyona Bala Serbixwe Hilbijartinan e. Dihête zanîn ku li sinorê parêzgeha Duhokê 40,956 kesan mafê dengdanê heye di roja dengdana taybet de ku li ser 33 bingehan hatine dabeşkirin ku dibine 142 wîzge. Ev e demekî de ye ku heta nûke rêja beşdarbûyê hêzên ewlehiyê, hêzên emnî mîna pêşmerge, polîs, asayîş nehatiye diyarkirin ku çend ji sedê beşdarî evê prosesê boyne. Me dîvçûna vê çendê kiriye belge hatiye selmandin ku hindek kes li derdorên evî bingehî kartan belav dikin, kartên lîstên desthilatdar belav dikin û dibêjine xelkî ku dengê xwe bi vê lîstê bide. Ev e dîv rênma û yasayên Komîsyona Bala Serbixwe Hilbijartina dihête hejmartin bi serpêçî.